Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed mijarekî girîng eşkere kir. Wê got hikûmeta hikûmetê xwestiye ku PYD'ê were hilweşandin û wan jî bersiv daye ku ne PYD û ne jî partiyên din yên Kurd nabe were fesixkirin. Îlham Ehmed ji rojnameya Ukas re got, Nabe PYD û partiyên din yên Kurd werin fesixkirin û ew niha li benda qanûna partiyan in. Bi gotina Îlham Ehmed, hikûmeta demkî xwestiye PYD were fesixkirin lê wan di çarçoveya taybetmendiya herêmî de qebûl nekir. Her wekî Îlham Ehmed da zanîn ku dê proseya entegrasyona partiyên Kurdî jî bigire nava xwe û Dê erkan di wezaretan de bigirin. Di heman demê diyar kir ku konferansa sala borî hîna heye û dê postên wan di herêmê de hebin. Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve mijara dîlgirtî û koçberan wekî mînak nîşan da û got, Ew ji hikûmetê dixwazin dev ji dirêjkirina demê berdin û bi lez gavan biavêjin. Derheqê rewşa xwe ya taybet jî eşkere kir ku pêşniyarên cêgirtiya Wezîrê Derve jê re hatiye kirin lê ew li gor daxwaza gelê xwe dixebite. Lê di heman wextê de da zanîn ku nûnertiya Kurdan li paytextê girîng e.